دهفدیتنێکی دەلگەل ئەنجومەنە نیشتیمانیە کورد لێ سووریێ سەرۆک بەرزانی دلگرانیە خۆش هەولێن گوهرتنا دەموغرافیا ڕۆژاڤایە کوردستانê و ئازارên هاتی serê gelê Kurd nîşanda. Îro roja sêşemê li Salahedîna Herêma Kurdistanê Serok Mesûd Barzanî pêşwaziya şanda serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê bi serokatiya Siûdil Mella kir. Hejmarek doseyên girêdayî Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kirin. Şanda Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê jê Siûdil Mella serokê Enegesê û Mihemed İsmaîl, Slêman Oso, Nehmed Daûd, Brahîm Biro, Fêsal Yusuf pêk dihat. Dehevdîtinê de dawîn pêşhateyên siyasî û meydanî lê Kurdistana Sûriye û deverê û rola welatên herêmî û navdewletî dê krîza Rojavaya Kurdistanê û Sûriyê de bi giştî û çendî mijarên girêdayî bi rewşanha hatine gengeşekirin. Her wiha her du aliyan dilgiraniya xwe ji hewlên guhertina demografî lê Rojavaya Kurdistanê û azar û derbideriya hatî serê welatiyên Kurd jariyê grûpên çekdariyên ser bi Tirkiye ve nîşanda. Jarî xwe ve Serok Barzanî tekez kir ku ji bo ayindeya Sûriyê û nexşereya wê pêwîst e aliyên Kurdî ji bo rûbirûbûna hemî astengiyan û misokerkirina mafê siyasiyê gelê Kurd yek bin. Roja duşemê jî Nîçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê pêşwazî lê şanda serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê bê serokatiya Siûdil Mella kir. Dawîn pêşhateyên siyasî û meydanî li Kurdistana Sûriyê gotûbêj kirin. Civîna şanda serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê li gel Serok Mesûd Barzanî û Nîçîrvan Barzanî serokê Herêma Kurdistanê yekem civîn bû piştî ku Nîçîrvan Barzanî bû serokê Herêma Kurdistanê û hevdemî berdewamiya operasyona Tirkiye û grûpên çekdariyên bi ser ve jariyekî ve û radestkirina Hesedê ji Amûdê, Tel Temer û Ên Îsayê jê Rûsyayê re jariyekî din vetê. Alî Omar.